Gülistan Güner 20 saliye li gundê Pîr Ehmeda Erganiya Diyarbekirê dijî. Gülistan Günerê her çiqas derfetên wê têr nekin jî mereqa xwe daye ser werzîşa hêzezendiyê û heta vî warî de bûye şampiyon jî ku xelatên xwe jî li gel xwe digerîne. Werzîşvana serkeftî ji werzîşa hêzezendiyê gelek hez dike û çi dema ku wextê wê çêbe bi derfetên ku wê bi xwe ji xwe re amade kirine xebatên xwe didomîne û rahênanên xwe di gund de li hewşa mala xwe dike û her wiha hevalên wê jî di rahênanan de alîkariya wê dikin. Gülistan Güner amaje dike ku wê di demeke kin de kariye xwe di vê werzîşê de bi pêş bixe û serkeftinan bi dest bixe. Di sal berê ez ketim vê spora, havalê min got qeweta tehî gücê tehî goteke vê spora. Yani qafê min de va spora tinê bû. Hocê min got va potansiyala tehî dev ji min berneda ser min sekinî. Wer şeş heft me ez şoğulî me ser sekinîm. Türkiye Şampiyonası Milli Takım seçmeleri maçı Tokatê başlekirê. O ez ketiyê her du desta da ez bûm yek. Gülistan Güner bi salan e li gel malbata xwe xebatkariya demsalî dike û bo debarê berê xwe dide bajarên dûr. Dema li malê be jî bi xwedîkirina ajalan re û kar û barên rojane re mijûl dibe. Di nav van pirsgirêk û baran de hewl dide ku li aliyekê jî amadekariya şampiyonaya Ewropayê ya hêzezendiyê bike. 24 Cotmeyê de Avrupa Şampiyonasıyê maç li Litvanyayê. Her du desta da bi xêr û xweşî îşallah ez ê bibim şampiyon. 12-13 sal em de bajarê dûr va Sakarya û Malatya bû, Afyon bû. Em kîraza, findiq, qeysî vesayre em tov dikin. Yani dûnim nayînim em divê îşa dayî wele, em divê îşa dernake wele. Hani dirima me jî nirindi, boyê mecbûr em bişoxile. Şampiyona hêzezendiyê niha li Zankoya Sêrtê beşa mamostetiya werzîşê de dixwîne û balê dikêşe ku rikeberên wê di salonên têrderfet de bi amûrên profesyonel rahênanên xwe dikin. Lê ew li gund di hewşa malê de amadekariyan dike û dide zanîn ku dema ew bibe mamoste dê bo xwendekarên xwe derfetên baştir dabîn bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.